Bernameya gundê me dema hemû guhdarê Radyoa Star FM bi xêr û xweşî bê. Guhdarê me hêja û delal em careke dê îro bi hev dûrine li gundekî nû em ê îro adatin û çandin û teqalîdin û dîrokeke gundekî nû bi hev dûre nas bikin. Guhdarê me ezîz em îro li gundê Bilîc in. Gundê Bilîc ew jî gundekî kevnare ye, ew jî gundekî tê zanîn bi him bi tîbeta em bêjin xelkê vî gundî adat nawa li gorî ku dibêjin bê adatê gundê we xweş in lê gundê Bilîc marûf e bi kerema xwe bi tîbeta dilên xwe. Ji ber vê yekê em ê îro dîroka vî gundî nas bikin. Gelo çi di vî gundî de heye, çima navî Bilîc e, wateya Bilîc çi ye? Em nizanin îro xelkê vî gundî ji me re bêje. Guhdarê me hêja, gundê Bilîc ew jî gundekî li pişt gundê Til Marûf e. Beriya çend sala me li dîroka gundê Til Marûf me bi hevdû re çêkiriye û me nas kiriye. Ev ji xwe sê sal ku em vî bernamecî ji guhdarê xwe re pêşkêş dikin. Îro jî em ê biçin gundê pişt Til Marûf ê ku tê naskirin gundê Bilîc. Em ê bi hevdû re gundê Bilîc bi hevdû re nas bikin. Belkî niha meselen gund pim havînî û em bêjin biharî gelkî gelkî xweş in. Niha zistan e, herî ye, teqan e, gund jî ne zifit kiriye, him dinya jî sar e lê xem nakê normal e tiştek nabê. Em ê niha bi hevdû re herine malkekê. Ji vî gundî dibêjinê de him muxtarê gund e mala xalo Ebû Drîs e. Em ê her ne wê derê him muxtar wê ji me re dîroka vî gundî bêjê. Dê ka bi hevdû re em dîroka vî gundî nas bikin. Guhdarê jin û jiyanê û niha ya bo Ebû Drîs û ya dê Midrîs dibêjin. Ew jî her du niha bi me re ne dîroka gundê Bilîc ji me re bêjin. Destpêkê me wan nas bikin. Dûvre em ê dîroka gundê we bi hevdû re nas bikin. Merheba ji we re. Ehla û sehla. Hûn çawa ne? Ehla û sehla. Sax bî Rabbî. Siheta we çawa ye? Baş e. Elhamdulillah sax bî. Xwedê emrê Hûn te xêr dirêj hatin. Sax bî Ji devera Rabbî. goncî hatî ehla û sehla bi we. Sax bî Rabbî. Çawa ye bû? Ez baş im elhamdulillah sax bî. Siheta te çawa ye? Elhamdulillah em baş in elhamdulillah. Wed'ê te vê korona çawa ye? Walla em aşq û heye lê em çi bikin? Em me sas li heyde ne em nikarin xwe bihmênin. Çima tu nikarî ya bû? Ê hingî alem tê, hingî alem tê cem me û hingî alem. Kemama li xwe nakî? Belê wallah kemama hat bergiya me de lê wet bikê hinekî yanî hemandina wilo giştî nîne. Yanî tirs heye. Lê em heta ji me tê em xwe dûrî wa dixin, em silav nakin, em hevdû maç nakin, em dê dûrî me bin. Ême bîje cem me Rojava çawa ye kesî ku hate cem me neçî nabê vêm her nerûyê wa vêm wa maç bikê. Ev adeta me ye. Ev adeta. Em hem dixwazin vê fetrê em vê çikê lexo kin. Çekî kêm Em tawiyê mesela em dua wa dibêjine wa tewiyê çê dikin inu ne lazim e ev maç kirin ne lazim e ev silav xwe biparêzin bi kemamê xwe deynin werin ehla û sehla şixulê we hebê em ê rûnin em ê weke dibê şixulê we temamî Em ê qedên bes meşê nema heta. A heqa bedên xwe da xwedê teala çawa dikî. Piçekî kêm bûa ne weke berê ye. Wallah ev xwe niha na na ne kêm bûye. Di mintiqa me de nû zêde dibê. Yanî hema va gundek di rex me de ye Sihil ev bû nêzîkê 12 însan e ji sê heyve vir de heta niha temam bûne. Fetra berî vê fetrê bêhtir gelek dimirin. Erê. Erê bes niha ez dibêjim çekî kêm bû ku. Di xwedê bike înşallah. Xwedê bike. Em jî dixwazin. Xwedê bike. Ê ya dû tijî siheta te çawa ye? Wallah elhamdulillah sax bî elhamdulillah mebsûtîn û kêf kêfa me ya Xwedê bikim Rabbî. Tijî heş xwe hey? Erê wallah me heş xwe hene heta ji me tê. Bê rih şêrîna. Erê wallah rih şêrîna rih şêrîna erê wallah rih Erê wallah rih şêrîna. Erê bi Xwedê. Wallah em dixwazin gundê dîroka Bilêc nas bikin. Gundê we ji kengî ve ava bûwe? Çend salî wî? Li gorî ku me bihîstên û gundê we kevn e. Erê. Ev xwe gund gelekî kevn e. Gelek cara hatiye avakirin. Pîrê me dihatin ava dikirin meqerê me Sîha bû. Gundê Sîha. Sîha mezin yan ya biçûk? Sîha mezin ew meqerê me bû. Bilêc û Sîha biçûçik Sîha mezin hatine avakirin. Dît em ehlê hevdû bûn wê dê bûn. Bes baş dûrî hev in. Yanî çawa? Şixulê 6 kîlometre ye. 6 kîlometre di neqeba Bilêc û Sîha de heye. Bes erdê me digihê heta gundê Mala Şêx Ebbas milkê me yanî. Û halo digihê neqeba me û Marûf, halo digihê neqeba me û Şêbanî û halo digihê neqeba me û Xirbedî. Ame di vir de hatiye avakirin. Vice kalkê me berê Birhîm, papîrê min, hat ava kir wefat bû. Dîsa zarokî vegerihane Sîha. Piştî zarokî na baş bûn hinekî, dîsa vegeriha Rixeyês. Rixeyis hat ava kir. Rixeyis jî fetrekê ma ew jî wefat bû. Zarû birayê wî na Hecî Nayif û û Osê ew man ewa vê jî piştre hat ava kir û ji hin ganê ve heta niha em ji vir derneketin ma. Yanî em bêjin çend cara gundê we hatî ava kirin? Sê cara, teqrîben sê car cara çara. Dor çar cara. Taban her ji me ne yanî. Papîrê me bûn, papîrê me bûn. Erê. Ê dema gund ketine gund de gund çawa bû? Erdekî vala bû? Vala bû, xîlafat ser hebûn. Beriya çend sal e? Yanî beriya şorê 200 salî. Yanî ji bîdayeta wê ve. Bîdayeta ku me hatiye ev der ava kiriye. Lê sîha me qerê me yê esasî zû de ye. Belkî 300 sal heye. Ê û bilîc ji ku dê hatiye ev nav? Bilîc, ev dibêjin wilo yanî tarîx dibêje dibê ev berê hê wextê Mîdiya û Aşûriya. Lev dixist. Ewa ê dabitê vê mintiqê wî wî wextî de xuya dike întisara kiriye, navê vê gundî kiriye bilêj ser navê xwe. Dabitekî Aşûrî bû. Ev tiştê ku niha em gihane heqîqetekê û tarîx dibêjê, bilêj ser wî navî hatiye. Navê wî Zabitê Eşûrî. Û niha çi çi û çi mukewîn di vir de hene? Ji Kurd tenê na? Em Kurd in wela maleka maleka xalanê me ne ji raş dane ji zû de ew jî di nav me de ne. Belkî ev bû nêzîkî 80 salê wan e di nav me de ne. Yanî ew jî bûne weke Kurdan, dîma jî bûne bi me re. Maleke tenê. Maleke tenê ye. Em êdî timam kurmanc bûn. Ema xerîb niha hene. Hatine ji xwe re li vê dişixulin Mihacirê Sfîrê ne, ê Helebê ne. Hatine bûne cenan, bûne şivan, ew niha hanin bes mueqet in yanî. Erê. Ya dê niha çend mal di gundê we de hene halê hazir? Bi Xwedê dor 25 mal e. Û berê çend mal bûn? Na na berê dor 25 malî bû. Berê. Berê berê. Alem hecirî. Hecirîn a hecirîn a. Hecirîn ê de çûna Qamişloyê çûna Almanyayê çûna devera hewl. Niha ya dê eşîra çi eşîre di gundê we de hene? Bi Xwedê eşîra em Kaskan e. Erê. Û Dorikî hene. Û navê wa çi ne Dilmemika hene. Dilmemika hene. Ê û şîma gundê we heye? Erê wele şîma gundê me heye elhemdullah û em hemû pevre mebsûtîn û kes dilê kesî nahêlê û pevre mitefiqîn û weke dibê mezinê gund bavê Îdrîs e çi şêwratê wa hebên çi teda wa hebê çi tiştekî wa hebê têne cem yanî wa silh dikin wa ew dikin yanî dilman nîne. Ê wilo baş e. Te got mezinê gund Ebû Îdrîs e. Ebû Îdrîs e ya bon hatim erê. Yanî hat axayê gundî jî. Ez xadimê wan ez xadimê wan ez na. Belê belê axa. Ez xadimê gund im. Ez xidmeta wan dikim ya gund dikim. Ma dixuyaye tu zilma te û çê te'da dest ser gundî nîne tu. Na elhamdulillah. Heta Te dî ya bo berê digotin yanî em çûne gelek gundan me dîtiye li gorî wa dibêjin digo berê te'da axayê ser me hebû te'da muxtar ser me hebû yanî nikarîbûn tiştekî ew xelkê gund nikarîbûn tiştekî bê axayê xwe bikin. Belê. A bêje meselen gundê te berî te rehmetî Bavê min bû. A rehma Xwedê lê bê mirî Berê me jî karkê bê. min bû. A û niha tu wî. Dema bavê te jî tu te'dayî nebû. Na elhamdulillah. A. Wa gundiyê me şehade bûnê din. Erê. Gelek cara hema got kîjan bixwazê muqabelekê bi ehlê gund re bikî. Bavê me ji Ensarê got ser gundiyê xwe ne dida. Daîmen ew amê min wana diketine qirka hevdû ser gundiyê. Û qîma min nayê kes iqtidayê li gundiyê min bike. Erê hedê ji me re behsayî dikir digo xezî heft cin jiyayî. Erê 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 hej jina dikir û hin ganê. Ê berî hej zaroka dikir. Zarok. Lê nû nes li vad re vêje jin tayîn ji bo zarokê wan çê bibin yanî qewettir bin yanî. Ji bona em bijin malbata meztir bê. Erê. Berê rixmî ku feqîrikî jî hebû bes hej malê mezin dikirin, hej zaroka dikirin. Û qesd pê yanî nû em ji tarîxa me kevin de bavê me û kalkê me hej gundiyê xwe dikirin û çik yekî gundîkî ku qenc hebane ji deverekî xwestibane werê diçûn ewa wasita ji wan diqedimand û mala we tanî û erd dane we. Tê hinganê çi gundîkî dihate cem me, me çar çuar pênc çuar erd dane we ji xwe re cuh dikirin ji bo xwe pê bieyşênin. Ew jî Hê jî ev malkî got behsê dike di vir de ne. Gelek ji wan di vir de ne. Gelek ji wan di vir de ne. Gelek ji wan muhacir jî bûn. Çûna Qamişlo ji xwe re zarok û marokê wan dişixulin û erdê wan li vir in ha. Piştî vê jî Islah Zîraî hat. Islah Zîraî hat melak hedidandin. 220 çiwar jêr hiştin û êdî dana felaha. Got me hûn kî me got qîma me nayê ji xeynî felahê gund bê hûn xerîbe bênin. Ew erdê me zêde dana wa felahê me gund. Ana her yekî 10 çuwar û 15 çuwar û 20 çuwar ne destê wa de ne û erdê wa di gund de ye. Û niha te behsa erda kir, ev adet di gundê we de heye meselen çê nabê te erdê xwe hûn bifiroşin, hûn nefiroşin hineke xerîb, çê nabê hineke xerîb kevne gundê we de, ev adet cem we heye? Aniha ji heqê me ye. Ewil çî ji heqê min e, ez men'a wî bikim bifiroşê, lê talî got firot, çê nabê bifiroşê yekî xerîb. Cîranî wî ji gund bê. Ez bikirim, ez ferztirim, ez nekirim kuramê wî, birayê wî, cîranê wî wê firoşê. Em yekî xerîb bêne qîma me nayê. Em nizanin ka ev însan çi ye, ka çi ye, ka wez'ê wî çi ye, ka ji kujan miletî ye, em qîma me nayê. Niha tişkî dî dem û em bêjin dema berê di gund de çawa bû, niha çawa bû, çi tixîratî wilo di gundê we de çêbûne? Berê gundê we meselen bi çi dihate naskirin? Ê bi xwedê gundê mezin adeten ehlê gunda yanî nego em wesfê xwe didin bi keremê, mêvantiyê, alem îstiqbala mêvana dikirin. Meselen oda me hebû weqatê ku hineke xerîb dihatin ehlê gund xaniyê wa teng bûn. Me digot çê nabê meselen ehlê evê xerîb werin cem we razin û bixwin wa werê ne odê. Xwarina wa vexwarina wa wê li odê mênin rok dosê heta ku şixulê wa xilas bûan çûn li oda me diman. Û gundiyê me jî yanî muttefiq bûn me re û xidmeta me dikirin û me xidmeta wan dikir yanî em gelekî Hûn ber hev namêzên? Na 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 ebeden. Heta vê kêlîkê jî em teqrîben weke berê ne û çêtir jî ji berê. Wilo baş e. Yanî em bêjin te ka tu bêje me ino çend salê vî gundî teqrîben hatiye avakirin? Yanî na emrê vî gundî niha bûye çiqa? Yanî emrê vî gundî bûye dor 300 salî. La ew xwe cara tarî dor 200 salî ye. 200 salî. 200 salî. Te got emrê oda we çend sal bû? Oda gundê we? Teqrîbê 70 salî bû. 70 sal. Berê vê jî li aliyê wî alî bû. Berê ev gund ji çem û wir de bû. Gund li aliyê wî alî bû. Ew jî çiqasî me ew ode xirab bû û ew gund xirab bû. Hatine vî alî lehî rabûn. Ew gund xirab bû lehiyê lê xist. Piştre hatine aliyê vî alî. Nû aliyê wî alî ava kirin. Ev oda 70 salî ma û xirab bû. Anha vê carekê me dewsa wê de me xira kir û min yeka nîzamî çêkir yeka bloka û a û bi çemento û bi hesina û nîzamî çêkir. Civatê odê we berê hebûn? A rê û rêwanî ehlê gund carê zû dihatine odê ji bo cihê xwe bigirin. Nîno rê nedima. Ê we çi di odê de dibir meselen? Sarfê xwe digotin, hacetê xwe digotin, wesa xwe kitêbe hebû? Xwedê xwedina kitêbe hin genê kêm bû. Hin genê kêm bû. Mala bû wê meselen weaz nake, wê şîret nake, axa wê wê Yanî xutba we jî li odê bû? Na xutba cemî hebû. Axa cemî hê heye. Me xutba xwe cemiyê dikir, mêja xwe cemiyê dikir. Û niha hûn li odê çi dibin? Hê civat li odê? A bi xwedê em ji xwe neh deh hekim rûnin, qehweyê dixwin, çayê dixwin, em ji xwe diwenisin, heleka dikin. Ah umûrin hebin em ê hel kin û em ê taliya şevê êne malê. Berê ku stran jî di oda de distran. Xwedê ew nemane, ew ne nemane. Ha musecele ne û telefon in û radyo ne. Radyo ne û televîzyon ne. Berê erê şair hebûn. Berê berê hebûn nûglîsk hebûn, bi nûglîsk dilêstin dilam. Ew çilo bû? Ew civateya ewlo xweş bû. Ez ê jê re bêjim. Mesela wê gundek, wê xirbedî, ehlê xirbedî wê elem din wê bê me êne ser wa nûglîskê. Nûglîsk çi ye? Mesela tişteka ya nûglîskeke pîrekê ya wê wê rêzek li wir rûnê û rêzek li vir rûnê. Ha û betanîk vade û betanîk vade. Eywa. Xwêtî me. Ereb dibêjinê de xwêtî me. Em dibêjinê de nûglîsk. Yanî bi nûglîskê leyîstin. Ew jî ser berxa dileyîstin, ser fêkî dileyîstin. Mesela wê berxî gurênin, ê ku bixisirê ferîqê bixisirê heqî berxî dê. Mesela fêkî wê şên nema. Vêca heqî berxî dan? Ha dan. Kirîn berî dileyîstin. Ew dikirîn ne wilo. Ez ê mesela ez ê kirim. Ez ê berxî hinganê bi ayamê wê na bi 10 wereqa bû. Lê 10 wereqî hinganê jî gelek bû. Qîmet bûn erê. Wê gurênin, wê çêkin. Kî ferîq xisirî bane ew ê heqî berxî dê. Walla xweş bû. Ê wiya wiya gona keber fêkî bê xweştir e. Hinganê şambalot û ma şambalot û pirteqan û sêw û ew. Vêce xêr û bereka gunda hinganê zehf bû. Gelek bû. Niha jî xêr zehf e di gunda. Zehf e lê hinganê wilo weke dibê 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 dil paqijtir bû. Dilê insana wilo paqijtir bû ji niha. Anha hengî nakokî ketine nav alemê de ev ê bê ez filan kes. Yanî wilo em dixwazin ku wilo tevgerek wilo çê bibê ev nakokî ji nav alemê herî. Înşallah wa ye yanî şegal e ev mewzû şegal e di nav ehzaba de û di nav kurda de. Înşallah wê ev jî çê. Belê inşallah wê yekîtî çê bê. Bes êm ez dibêjim belkî ne ji ber yekîtiyê bê te diya bo belkî dinya xeyrtî bê. Ino berê tişt ino rehme hebû. Yanî mesela cîranê we belkî nikarîbûn parîk bixwin bê bê cîranê dînakê. Tişt yanî gelek rehme hebû, gelek musaade hebû. Înha tedî dinya xeyrtiye, mesela weda xeyrtiye, ne dinya em bêjin weda xeyrtiye. Her kes dibê ka her kes niha difikirê luqma zarê xwe ka îro çi zarokên bixwin. A yanî ez bêjim belkî ji ber Xwedê dîsen ha dîsen ha bi Xwedê daîmen ew qatê em li hev dirûnin. Em dê elhemdulillah gundiyê me ew gund ew malê mehrûm di nav me de nînin. Yanî ê feqîrî belengazî nikaribê xwe bieyşênê û dîse texsîr nakin. Haka pîreka min bê, haka cîranê min bê, haka mala kuranê min bê. A wê meselen şîveka xweş çêkin, xwedêkî ka vê vê lalîkê bibine ji mala filan kes re. Bibine ji cenanek haya, nizam çi haya, a dîsa ew haya yanî. Erê û xweş e wilo. A. Tifaq hebû, tifaq hebû, berê tifaqa berê gelekî hebû. Hema mê bêjin mala me mala mezin bû, 5 malê Kuramê me li dora me bûn. Hemû ka dihatin mîr wa dihatin, wela ekîd firavîna mala mezin e, ekîde xweş em ê çine wê derê. Dihatin dirûniştin 6, 7, 10, 15, 20 zilam xort dihatin dirûniştin û em ê vê xwarinê kişêne ber wa bi kêf û bi eşq û wilo mebsût. Ya dê ne mala mezin bû vê ka te gelek şixul dîtiye vê malê. Ma îda me dît û heta tu bêjî bes elhemdulillah. Walla me şîv çê dikirin, me firavîn çê dikirin. Hingî mihvan hebûn, hingî çûn û hatin Şîva te çi bû, firavîna te te çi Walla ala tûl yanî goştê berxa bû, goştê mirîşka bû, ê qaza bû, ê eloka bû, heta niha jî elhemdulillah. Û bi Xwedê me danî ber mihvana me wilo mebsût, me dixwar me digot aw çiqas mebsût bûn, wilo dixwar û divexwar û dirûniştin. Malek weke malekê Mihvan xweş in. Her malek me yanî ê me heşt bûn, ê kuramî me heşt bûn, ê kuramî di subhanallah sê bira bûn her kî heşt kurê ya bûn. Maşallah. Wallah elazîm. Wê cih dihatin dirûniştin û li xwarina mala me îşallah çi bana bûa xweş bû. Digoya em li malê xwe dixwin bi xwedê xwarina me bi min nexweş e. Got min hûn li vir nexwin xewa me nayê. Bereke jî tê de hebû. Erê wallah. Ew nanê tenûrê me çêdikir û li sibehî. Te çend nan çêdikir di rojê de? Hema sê tenûr. Her her sê tenûr dijmartin her her tenûrekî 20 nan. Maşallah. Yani dur şêst nanî rojê çêdikirin. Wallahî Maşallah. 20 nan çêdikirin. Hala bî sê tenûr min çêdikirin. Zû jî dirabûyî vê Erê zû bi rohilat re dirabûm çêdikir heta me çêdikir taştê tenûrek devê tenûrê tanîn 10 15 20 nan tanîn dixwarin. Ê dibere dixwarin. Xelas kim da bereket bê da nanê xwe bînin. Walla xweş em ê xwin. Nihat nema çêdikin, nema karî ne? Elhamdülillah nema em çêdikin, nema karin. Firne çêbûne vê cenanê me tê. Erê firne firne tin merûf ve bûye min got gelo rast e êvara dixew de dît min got gelo rast e tan firne çêbûne jî nanê xilas bûm erê walla. Elhamdülillah wilo jî mebsût û bi kêf û bi eşq û bi henek. Yanî niha hê însanek ez bêjim wilo wilo ji dilekî xweş nakenî. Ji dilekî xweş kes nakin. Ê zarokê alemê me. Zarokê xelkê de derketîn û wed'ê nexweş bû vî wed'ê ha. Şer. Ser alemê de hat, feqîrî bi ser alemê de hat. Yanî gelek wilo alem ne mebsût e, ne mebsût e. Çi qeyek bêjî xwe bibestênê jî kê yek ne mebsût e. Berê ne wilo bû. Berê tifaq hebû, cîran cîran dihisiha. Cîran cîran dihate rehmê. Bi Xwedê tu çûme de vê tenûrê sê çar pîrek dihatin arî min dikirin. Arî te dikirin. Erê wallah. Hineka tenûr ji mir dare hineka girkê mî hevîr dikirin digot mî arî kir. A mala wa giran e û mihvanî wa gelek in em herin mî musaedayê kin. Erê Ewlo wallah. baş bû. A. Rastî ne tiştî min civatê we dibê. Erê Xwedê. Spasiya we gelekî dikim. Ez gelekî kêfxweş bûm dîtina we. Ehlen û sehla. Gelekî bi xêr û Em jî em jî silamet. kêfxweş bûn bi wan. Erê Em wallah. dixwazin etûl hûn îade bikin û her gundekî Saxê werên hûn. Rabbî. Guhdarê jin û jiyanê û niha Yadê Mehfûza û Yadê Celîla her du jî bi me re ne, ji gundê Bilêc in. Em ê adet û teqalîdê gundê wan nas bikin. Li sibêkê em ê wan nas bikin ji guhdarê xwe re. Çaxê we bi xêr Yadê. Ehlen ser çava. Hûn çawa ne? Baş elhamdulillah. Siheta we çawa ye? Walla canê te sax bîn baş. Tu çawa yadê? Walla elhamdulillah hema hûn baş bin. Saxê Xwedê we Rabbî. bistirênê, miradê we bike law. Walla hûn Saxê baş in. Rabbî. Xwedê Teala we bihêlê Rabbî. Ta yadê tê herê ku dê pora te maşallah çiqas sor dike. Te hene kiriye pora xwe? Erê walla la min bo mêrik yekê neyê nîse min hene dikim. Pora em xetiyar bûne pora me spî bû dê min jî xwe biçikî xweşik kin. Bes xweşikî yadê dike gulekê maşallah. Tu jî xweşikî û yadê cerî Çavê te xweşik in. Saxê Rabbî. Tu her heyvî deynê yan her salê carekê? Xwedê tebayî got ji me re hema kengî derbam hat ez deyn. Hene baş e ha îşa serî dibê, Erê îşa xwela çav wallah dibê. çavê me têşin ser em alimî ne piçûçkayî ve serê me kirina em amê çi kin mecbûr in. Erê hene xweşik a. Erê me xweşik jî dikê hinekî. Erê wallah. Kam bêjin ya dê odaya we çawa ye, jiyana we di gund de çawa ye? Elhemdê Xwedê mestûrîn û elhemdûlillah em Jiyana gundê we xweş a. Xwedê Teala me bistirîne. Tifaqa me heye gundê me biçûçik e. Em hemû lev dikin. Hinek hene meşakilê we hene gundê we. Axayê me qencin hij me dikin û em jî hij we dikin û em tev de tifaqa hev de ne. Maya dê ez bêjim ev çiqasî be hûn di vî gundî de ne. Dema ku ava be hûn di vî gundî de ne? Em di vî gundî de çêbûne. Wa tu keça vî gundî jî tu bûka vî gundî jî. Ez bûka ez keça birayê min e û êm kirî jî kuramê min e. Heme helê hev in jî. Erê elhemdulillah. Û helê gundê ne hev jî tev de weke weke ê malekê ne. Çend mal Yani ferq û mêlê cem wan nîne. Ebeden weke ê kufletê malekê ne tev. Belê wilo xweş e. Elhemdulillah. Niha yadê em bêjin her gundek adatî cuda ne ji gundê dî. Adatê gundê we çawa ne? Teqalîdê gundê we çawa ne? Yanî ser çi? Meselen em bêjin meselen serdanîk çêbê hûn diçin naçin, dawetek çêbê, ezek çêbê yanî ji hem aliyê ve em bêjin adatê gundê we çawa ne? Adatê me ezek çêbê em hemû pevre mişterek in, dawetek çêbê, nadiyê bê, li mal bê em hemû têne dawetê hev û kêf bên pevre dikin û hezin bên pevre dikin û yanî vê fetrê wilo vê koronayê hinekî alem Çekî cuda. Erê gelek hene wilo xwe divedin dibê neçin dibê hal û men'a dikin nexwe timam tiştî bi hevdu re mişterek in. Ew jî ji bona siheta we ye. Elhemdulillah. Yanî hemû ji mal dernakevin. Xwedê me em li gundan e wallah em dora gund û derkê û yanî nêzîk heme. Zistan e jî. Zistan e ber sobê xweş e û em mamê derkevin çikin. Tanûrê gundê we jî nînin. Xwedê hebûn la û tanûr hebûn niha nemane kes nemane anî tanûr hê jî lib hene wallah. Me ya min heye. Berî fet Dilan çê dikî? Xwedê ji çê nakim lê careke kêfa me werê dilê me heriyem ji xwe re çê dikim. Û tî edî Celîla çê dikî nanê tenûrê? Na walla la em çê nakin. Ji me re ê wê evê munezematê tê de vê derî. Û te berê çê dikir? Berê me çê dikir ev ser kara me çê dikir bi desta em nizanin çê dikin bes ser vê cilkê me çê dikir. Em ê sêlê carna em çê dikin. Hûn hej nanê sêlê dikin yanê tenûrê? Na wala em xwe hej nanê sêlê nakin fê tenûrê. Çima? Bêber dilê kî nagirê. Xwedê em ez pê aciz dibim kî em şêr nakin. Nanê tenûrê xweş e. Nanê tenûrê xweş e goşt xwe xesatin ser destê xwe çêkî. Û xwarinê berê çi bûn ê gundê we? Heta niha jî meselen gundê we bi çi xwarinî meşhûr e? Xwarinê me berê meşhûr e bi wextê zemanê bav û kalê me bi cefniya û bi zibîha û bi birinc û bi hemû tiştî. Ênha hinekî dibêje sewal biha ye û tişt. Erê biha. Nefsa wa xwarina ye bes kêm. Kêm. Erê. Bêcarê me kîloke sa goşt berda xwarina xwe niha. Xwedê me berxa gurand ba di wê rojê de hemû diçû. Ênha em berxkî bigire nimê heyvekê pê qedên. Piço piço. Piço piço. We hez jiyana berê dikir bêhtir. Yanî jiyana berê di gundê we de xweştir bû yan ha. Xweştir bû, kêf hebû. Alem niha yanî kesî tu di nîvê dawetê de bê tu ne mebsût î. Nû dinyaya wilo hezin di wîrê xelkê de ye. Kesî mebsût nîne dinyayê de. Me kî mebsût e? Xwedê kesî mirtah nîne, kesî mebsût. Dirazê tu nizanî ne wê te bê sibeh ne nabê sibeh. Me kî ka kêfa berê xweş bû. Yanî ya dê tu dibê tu ne mebsût î ji ber ku meselen zarokê te ne nêzîkî te ne. Heme ji heme nehya ve zarokê min ne nêzîkî min in, meşakil hene, dinya nexweş e û ewda nexweş in. Heme tu bê çi? Me çi ka çi xweş di dinyayê de maye? Ya dê rastî dera herî xweş ev der bû Cizîr bû yanî tê zanîn. Bes va salê talî bi çekî ewda xeyrî yanî. Erê wallah ev der ji hemû ciha xweş tê. Çekî bihabûn meselen es'ar çekî bihabûn çêbûn. Kêmbûnê û meşakil û dî em erda xwe nadine bi her derî dinyayê gelekî xweş e. Ma êdî xweş e ha. Wallah cih cihê me xweş tê. Dayik û bavê me digotin carê manê ê berê herê kes gundê wan jî hebû. Digo wexta em çûne gunda çiqa xweş bûn digo bihana me xwe re Derdiketin poz dibirne bihariya dibirne mesela ev der çêriyayê nîne wê birine dereke bi çêrî wê derkevine bihariya kêf û eşq û hevdû kom dibûn xweş bû. Niha stran jî digotin. Wallah me stran negotine ê me stran na wallah. Wallah min digot vêga pora te sor e niha danê çend strana Na bêjî. Xwedê keçika min ê nizanim strana nizanim strana bêjim me. Û tiya te Celîla. Xwedê la strana nizanim. Berê li gundê me diçûn mala şêx bû keçika bi stran digot ne dema me bû pîrokê mezin bû. Bi deva digotin. Pîreka qirbanik pîreka bi hûr dira dilîstin direqisîn û niza bi çi dilîstin û heme her kes. Berê reqsê we jî heta ji hal bûn. Lîstokê we jî hebûn ne? Yani xtam çûçik. A. Erê bavo. Wala nava gund ma çav girtîn kê lêstin me qaqilkê rişko çê dikir. Ew çi ya? Wê mesela keçik wê bine du qisim. Qismek vî rexî gund de çê gund ava bû ne halo bû û yek vî rexî de û reş ya û pişka jî netirsa. Wê di qurçika de hema wê komkê axê çê dikirin me gelek Wa çê dikirin vî zemê çi heka me ê wa dîtin mê xirakin heka wa ê me dîtin wê xirakin. Heka ê nedîtibûn erê mê wa ji mêr bê hev va ê me sax mane û xira nekirin. Û çi jî bûn? Xwedê ev bûn me çi bûn? Çav girtîn kêm dileyîstin bi hiqûq bi pey hev diketin. Hiqûq çi ya? Ura tefşo çi niha dibêjin ya vê gûrê xîşka çê dikin qehfika te. Ha erê em bêj em dibêjin mesterîh tişekî Erê ew niha wilo tişkî navkî dî lê dikin ha ew lêstikê berê. Erê wela xwet min niha keçê min guhingê mezin çî bûn neeyb bû. Tu hetê ver nava gund pey hev ketibe ne. Û Ezzedîn tu çi lêstika dilêzî? Û ziyan hat kê zarok hat xê. Lêstikî wî ji hal e. Lêstikî cem wî ne. Tu çavçîkê dilêzî? Reşaşa tên cê re dişkênî. Erê zarokên ha hem telefon. Vêga tu bo bicî dilêzî ne? Fêti dike. Birayê min bo bicî dilîze ne ez. Û tu jî nalêzî? Efiya efiya. Êyadên ha em bêjin ser dawetê we ê berê di gund de çawa bûn? Ê berê xwarin çê dikirin, zibîh digirandin û dawet û dahol û zirne û deh heft roja dawet bû. Heft roja dawet. Bad isbu'ekê vî qasî dahol û zirnê wa li dar bûn û zibîhê wa û alem ehlê wa û mehebê wa hemû lev kom dibûn û heta bûka xwe tanîn û heta piştî bûkê bi rokê jî hê dawet bûn. Ê ê niha ê nadiyê roka hûn hemû zanin. Niha jî cem wa rojeke ne? Ê bi xwedê la hine ye û xwestina na wala çima wala berî va korona hine bû. Hê adeta hine cem wa me ye. Xwedê kêm bûwa. Me ya ne me ya rast me nadiyê taliyayê me nadiyê de çêkir. Erê bi xwedê. Nema nadî ji we hatine girtin. Hino hino yanî hino hino kêm dibin. Wê bûka kê xwazin wê du zilamê çin xelat kin wê fatihayê xwên wê kar kin şîn ne derve. Heka li wa ji xwe hiflek çêkirin heka çênekirin. Erê bûne tiştê besît. Erê bi xwedî. Bûne tiştê besît û bavê ce bi terîsê peran e. Neme erê besît in lê berê. Kîlo zêr dikirîne bi riba heq bû. Kîloa dikirî. 4000 kîlo bi zêr pê Berê zêr arzan zêr bi sê arzan bû. Nara berê bûka xeleka ka û qey guharka ka. Wallahî ê xwişê dewrayê bediya wana xwişê hinganê 4000 cihazê wa çê dikirin. Carê diya min wa behs dikir digot taximê wa û ber û xanê xurfet nom. Ê adê berê perê me bi qîmet bû. Çila bû çîçek û guhar û baznê erebî neh zincîr. Miza çend hingûs hemû bi wa pera dikirî. Ê berê perê me bi qîmet bû. Erê perê û grama zêr bi pênc wereqa bû bi. Nawoke niha 105 141. Yaho deh digot çiwe 140 hezarî. Erê. Neylo. Belê adê wala dîtîm ji vatê we jî nabê saeta we gelekî xweş. Ya te xweş. Ez gelekî keyfxweş bûm dîtina we. Em jî dîtina we xweş bûn lê wala hela em ji hal pê ve nizan tişkî bêje. Ne adê xelas. û li vir guhdarê me ezîz înşallah xeleka me îro bi dilê we bê. Em li wir jî Kanada û ya xeleka xwe li vê heftiyê heya heftiyeke din her hûn bimênin nava xêr û xweşiyê de.